Netewên Yekbûyî bi çar dengên erê, neh dengên li dijî û du dengên bêalî biryar da ku pêşniyara biryara rakirina dorpêçan li ser Komara Îslamî pesend neke. Nûnerê Brîtanî di Konseya Ewlehiyê de got ku karanîna mekanîzmaya Maşê ji bo ji nû ve sepandina dorpêçan li ser Komara Îslamî ji hêla sê welatên ewropî ve bi tevahî qanûnî ye. Wî bal kişand ser têkçûna Komara Îslamî di pabendbûna bi sozên xwe yên navokî de. Nûnerê Fransî di civînê de herwiha destnîşan kir ku rezervên uranyuma dewlemendkirî yên Komara Îslamî zêde bûne. Wî daxwaz kir ku pêvajoya aktîvkirina mekanîzmaya Maşê berdewam bike. Nûnerê Fransî destnîşan kir ku Îranê hîn ti gav neavêtiye da ku bi ajansê re hevkariyê bike. Wî zêde kir ku Iraqçî li Misrê bi ajansê re civiya, lê ti çarçoveyek demê nehat dayîn. Koreya Başûr pêşnûmeyek biryarê pêşkêşî Konseya Ewlehiyê kiriye da ku dorpêçan li ser Komara Îslamî bi awayekî daîmî rake. Medyayê ragihandibû ku ji ber ku dengdan li ser biryarê nehatiye kirin, vegera dorpêçên Konseya Ewlehiyê NY dê bi aktîvkirina mekanîzmaya Maşê re bi îhtîmalek mezin çêbibe.